Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasın her ji Allahê Rabbin Rabbi alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û ser Gelê temaşevana gelê xuşk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu tevde bi xeyratin ser çavar hatin başin Xwedê ji razî inşallah hemû jî başin Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu Belê Heval dibêje dibê ma ev perê TikTokê ma çawa ne? Heval heger di wir de tişta qenc û baş tu bikê tiştê ku Xuda û pêxember jê razî ne, tu bêjê, tu behsa Îslamê bikê, tişta ku ji insana re menfîeta wê hebê li dinya û axiretê, tu tiştine wilo tu di weşana zindî de tu çê bikê û tu bêjê, tu gunhê wê tune ye, helal e. Lê wextê ku tiştê heram û guneh û fehş û çepal û pîs û beredayî tu bêjê, hingî dibine heram ew. Abdullah merhaba şlaro. Merhaba ser çavar hani ve sana. Çani başî. Kerem kam. Başın, hûn çawan. Wallah te saxbî ma xwe mala Abdullah belki min 50 neqlo bogir bide te nêgo qabil kiriye şor zimam we 3 te nêgo qabil ke me te ro bişteğli hatta telefon hotî girtin. Çê nabê. Belê. E kotu çit kî. Min got ji ku deyî? Em yê Cizîra Botanî. Ser çavara, ehlen ve sehlen. Malo tu yê kû deyî? Ez yê Xelîla me. Xelîla gundê Kerboranê ya. Yê Kerboranê aile ser çava. Koşmero hin we'z veke. E de ka pirsê xwe bike. Pirsê te hemin, pirsê xwe bêje deqena em bersivê bidin. Xwedê pirsê min çi mes ez te ço bêjim e. Ez ji te re vê bêjim hemû. Eva ne be ez niko rojî bigire ez şitxwil me. Guneh e. Erê wele guneh e. Dev şixulê xwe Wa. berda. Dev Xwedê şixulê xwe Seydon berda. hû Seydo me noven xwe hewce tikesî bikîne. Mehekê tu ne şixulê tu ji nêza namirê. Tu mehekê ne Rast e şixulê. Seydo. Nedim. Tu karê îşê xwe jî ava ê weke te. Ê ku îşê xwe jî dikin û roja xwe jî digirin hene. Ê Xwedê wilo jî hene. Seydo Xwedê Seydo ez niko vê îşî de rojî bigirim. Çi ye îşê te? Îşê te çi ye? Îşê me hev diyorê heye kuçin. Şêv û roj keron ser bişta me em keron û kuço didîne. Tamam mehek mehekê ne şixule tu mehekê ji nêza namirê. Xwedê Seydo tu zanî min got ez ê dehrojkê bi şixwile me. Deqa xwe hewce dike nekim. Wê dî ez ê wê ji xwe ji xwe qeya bo sê çar roja şixwilî malo. Nezena rojî ferza mirê İslamê ya. Ev şixul Belê. mehekê du mehan sê mehan jî tu ne şixulê tu ji nêza namirê. Tamam. Ewlah rast e ewlah xeberê te ye. Wê Xwedê Teala qismetê te nesîbê te li dereke din wê bişênê. Her îşekî helal bike. Her îşekî ku dikarê bikê. Her tiştî de xêr haya o ne? Erê. Ê ka mesela ez ê pirs dişta bikim em. Bêjim. Tu Mukremînê nas dikî? Nas nakim ew kî ye? Ê welê top ê welê guhoro li vodê xwe vod dikin ê welê xwe dikin kurikin xwe dikin keçik. Ha. Ew ne guneh e. Kurika xwe weke keçika lê dikê. Ah, ew ne guneh e. Belê. Gunehekî zah mezin e. Ev jî nexweşiyek e, nexweşî. Zilam xwe weke pîreka bikê. Pîrek xwe weke zilama lê bikê laneta Xwedê li wa ye. Pêxember dibêje aleyhisselatu vesselam. Dibê laneta Xwedê Xwedê rast e. Ku weke xwe xwe weke jinika lê bikê û laneta Xwedê li wê jinikê bê ku xwe weke mêra lê bikê. Ê wilo di TikTokê de zehf in. Arena TikTokê de zehf in Seydo. Şorzo min bîra ho demo telefon bê girtin nabêje wila rafî ho. Yanî min gotiye heta hotê girtin em ê hev re biştexilî. Neka kelîma şehadetê ji me re bêje. Tu karê bêjî? Kelîma şehadetê Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasulullah. Ya insan nezan bi wê. Mana wê. Xwedê manayê Seydo em hetayê dê me Quran nexwendiye. Tamam ez ê mana wê ji te re bêjim guhê xwe bide min ez ê mana wê ji te re bêjim. Belê manayê te bêjî gelek boş e. Ez bawer dikim eşhedû mana ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye pêxemberê wî ye. Ji Allah pê ve îlah nînin. Mana îlah çi ya? Mana îlah yê ku mo emr û fermanê wî qebûl bike, jê re îtaat û teslîmiyetê bike. Mana îlah yê ku qanûna çêke. Fêm bû? Yekî rabê sihorê lê niyeta xwe ji bîr kiribê ma çawa ye? Ya ku dilê xwe de derbas kiribê ku ez ê siba rojiya Remezanê girim. Di dilê wî de borî bê ji xwe ew niyet tê hesêbê. Bi devê xwe ne lazim e bêjê. Dev gotin ew sunet a. Di qelbê xwe de bihûran dibê. Di qelbê wî de derbas bûbê ku bê. Dibe yekî ku zimanî wî lal bê, ma dikarê vekê an na? Nexêr, kes nikarê vekê ji Allah Teala pê ba. Belê xweha Zeynebê ev kurdiya vî zimanê botî bûn. Ji Cizîrê, Silopî, Sêrtê, Şirnaqê evana botî na. Milê Heqariyê ev botî na. Zimanê botiya jî zimanekî şîrîn e yanî bi rastî xeberdanê wa gotinê wa zaf kêfa min jê re tê. Botî ez ji wan baş fêm dikim. Erê avana ji wan tê gotin botî. Ji vê herêma îdî Kercosê, Misêbînê, Kerboranê, Midyatê, Hezexê ji vê derdorê re jî tê gotin torî. Em torî ne, ew jî botî ne. Zimanê botiya î nerm e, zimanê me yî hişk e. Hevalê Şêxmûs, qismet, nesîb hemû tiştê destê Rabbê alemê de ye. Em ê dua bikin ku îdî Xwedê Teala kengî xwest wê çêbikîn. Ya hevalê Ramazan dibê ez ê 15 salî me rojî nagirim. Çawa ne guneha? Yê 13 salî mecbûr e rojî bigire. Kurik, keçik 13 salî dibê ku rojiya xwe bigirin. Ji min sêbîne ser çavan û sehlen. Hevalê Qedrî were kerem kan. Hevalê Qedrî were min tu şopandî. Weşana xwe zindî veka. Qedrî. Ya min negotiya. TikTok dikarê di guneha de jî bi kar bênê tu bişixulênê û dikarê di xêrê de jî. Ha vêya ku ana meze di TikTokê de Ez di xêrê de dişixulênim. Ha na hûn li vê dê 85 hebin, hûn li vê derê hûn li vêya qenc û guhdarî, hûn jî ha niha di vir de di qenciyê de dişixulênin, hûn li ya qenc guhdarî dikin û ez jî li vê dê ya qenc û baş dibêjim. Ez tişta li vê derê îslamî dibêjim û hûn jî li vê îslamî guhdarî dikin. Ana hûn jî di xêrê de ne û ez jî di xêrê de me înşellah. Lê wextan ku ez li vê dê tiştê fahş û çepal û pîs bêjim û hûn jî li min temaşe bikin, ava ez jî di guneh de me û hûn jî di guneh de ne. Hana di TikTokê de ê canlı yayîna divekin ê pîs hene, fahş hene bi hezara bi dehezara ê ku li wa temaşe dikin seyirciyê wan hene. Ê me li vê dem 80 hebin ê ku li wa de 10,000 3,000 hene. We karîbû herê li wa temaşe kê, we li wa temaşe nekir, hûn ji xwe re li vê temaşe dikin. Ev yan ne guneh, hûn pê xudan xêr dibin. Belê elhamdulillah vê roja ha roja sebtê me dua baranê me kir em derketine dua baranê û me ji Xwedê xwest û zaroka jî got got amîn duayê zaroka jî înşellah meqbûl bûn Xwedê Teala elhamdulillah baran bi ser me de şiyand em hê jî got Xwedê Teala. Bi ser me de bişêne hê jî îhtiyaciya me pê heye. Kerem kê gotê weşana zindî bila kerem kê werê. Dibê keçika min e deh saliya rojî digirê baş e. Hevalê Yilmaz kerem ke were weşana zindî. Zêrker Yilmaz. Lê taqîbçiyê te hezar çênebûbin tu nikarê vekê. Carekê bûbine hezar tu karê. De ka canî yayîna xwe veke. Hevalê Qedrî canî yayîna xwe veke. Tu bikeve canî yayînê de û tê li wê dirê tê ji min re karibê bişênê. Derkeve û canî yayîna xwe veke. Li vir jî îşev baran hat. Ez mana xewna nizanim. Elhamdulillah baran hat wala li gundê me. Heval bi erebî nivîsandiye dibê nexweşiya koronayê min re heye ez rojî nagirim. Ya wextê ku tu nikaribê negire yanî. Çinarê ser çava. Belê gelî temaşevanan. Rabbê alemê dîsa bang li me bawermenda dike. Dibe ya eyyuhellezîne amenû. Ey wanê ku îman û bawerî anîna. Îttequllaha teqwayî Allah Teala bikin. Teqwayî çi ye gelî temaşevanan? Tişta ku Xwedê gotiye bike em bikin, tiştê ku Xwedê gotiye neke em nekin. Wel tenzur nefsun ma qeddemet lî gedin. Bila her şexsek ji li we bila mêzinê ka ji siba re çi hazir kiriye û pêşiya xwe rê kiriye axiretê. Kontrola emelê xwe bike. Wettaqullah teqwaya Allah Teala bikin innallaha xebîrun bîma te'melûn tişta ku hûn bikin Xwe Teala pê dizanê. Ya hevalê Qedrî canlı yayîna xwe veke û li wê derê tê karibê dijmin bişîne. Canlı yayîna xwe veke hevalê Qedrî. Ka derkeve ji yayîna min derkeve tu canlı yayîna xwe veke. Tu ji xwe re canlı yayînekê çêke. Û li wê derê li milê çepê li xwarê du çizgiyê yeke şîn yeke sor heye. Pê li wir bike. Te li wê dê navên bînê. Yaw însanekî çi kurik çi keçik soz bi hev re bidin. Yaw hatiya xwestiye, keçik xwestiya hevdu qebûl kirine wî dî peyra ti sûc sebeb nînin dev ji wê keçikê berdê ya ew keçik dev ji wî kurikî berdê hevdu xwestina û gotina erê û ti qusûr û ti kêmayî nînin yanî xayintiyê ne tiştekî xweş e ne tiştekî baş e. Zeynep min pirsa te nedîtiye nizanim. Belê. Naxwe ey Hevalê Qedrî kerem ka. Gelê ehlê îmanê teqwayiya Allah Teala bikin û îmanê bênin û teqwayiya Allah Teala bikin û bila her kes ji we kontrola emelê xwe bike ka ji siba re 40 pêşa xwe rê kiriya û teqwaya Xwedê bikin lewra Xwe Teala bi tiştê ku hûn dikin xeberdar û agahdar e. Û gelê ehlê îmanê, Wela tekûnû kellezîne nesullaha, nebine weke wayê ku Xuda ji bîr kiribûn. Êdî Xwe Teala dane ji bîr kirin. Belê hevalê Qedrî, kerem ka. Merheba Seyda. Merheba ser çavar ehlen we sehlen bi xêr hatî. Sax bo. Tu dişixulê weke tu li ser îskeleta mîskeletayî. Tu li ser îskeleyî. Erê welle em li ser îskeleyê Seyda min ê pirsek ji te bikira. Bêje. Welle em li ser îskeleyê û dişixulin em nikarin rojiyê bikirin. Aa. Wala min got ê go li ser îskelê ne, ê go qalib û demir girê didin û ê go paleyî jî kirine, li ber paleyiyê rojî girtine di meha temûz û tebaxê de. Bab û kalê me di meha temûz û tebaxê û ha niha jî di meha temûz û tebaxê de ab rojîna û paleyî kirina û gêre kirina. Û niha jî ê go li ser înşaata Ê ku rojî digirin hene. Ê ku bixwaze karê rojî bigire û yê ku nexwaze hincet û bahane jê re zehf in. Ev yek. Ya di dua, wexta ku tu nikaribê rojî bigire, bi rastî jî îşê te nehêlê tu rojî bigire, dev ji wî îşî berda. Vê meha Remezanê here li mala xwe rûna yan îşekî sivik li gorî qeweta xwe bike ku tu karibê rojî bigire. Tu nikarê rojiyê fida bike ji îşê xwe re ser xatirê 5 milyara. Ser xatirê 4 milyara ku tê bistênê, tu nikarî rojiya xwe fida bikî. Rîşê xwe fidayî rojiyê bike. Rojî ferza mirê Xwedê ye. Mehekê tu neşixulê tu ji nêza namirê. Mehekê tu neşixulê tu ji nêza namirê. Hema hesêbeka du meha sê meha îş bi dest te neket wê çilo çêbê. Qet carna tu bê îş nemaya. Yanî carna tu bê îş namênî. Rast e, rast e. Carna bê îş dimînin ama ê me jî îşê me mesela zivistanî tunê havînî tenê mecbûr em bişixulin ma me çer bikin Seyda. Ya min got ka guhê xwe bide min. Ji xeynî re ya carna tu bê îş maye tu nemaye wê ji min re bêje. Sala wext îş bi destê we dikeve. Dengê te nayê. Belê gelî temaşevana. Bêjin mo nebê wela ez nikarim. Mo nebê wela îşê min heye. Ya ku mo bixwaze rojî bigirê mo karibê mo ê bigirê. Got got nexwaze hincet zehf in. Ya rojî ferza emrê Xwedê ya. Ew îş û karê ku nehêlê tu rojî bigirê dev ji wî îşî berda. Ê de naxwe zemanê eskeriya te hat ji dewletê re bêje bê wela îşê min heye deynê min hene û nizam xaniyê min nîvco ye û ev qa îşê min heye ez nayêm eskeriya te nakim. Dayî de tu karê ji dewletê re bêjî. Ka bila dewlet bêje bê heydê bê li qunta wene girtin xwediyê li qunta çi kirin? Ji bo vê nexweşiyê salekê li qunte nehatine girtin. Dikanê berbera, qehwexana hemû hatine girtin. Gom em niha di meha Remezanê de dibê heyra li qunta xwe bigira êvara veka ya dibê wela ez nikarim îdare min nabê. Ê salekê dewletê li qunta te girt. Çilo îdare te bû tu ji nêza mirî. Emrê Xwedê di ser emrê hemû kesî re ye. Û xilas. Vir de wê de em hincet û bahana çênekin. Êgo avaya gundiyê ma êgo ma nas dikin a li ser îskelêne qalibe demira her îşî dikin û rojî digirin. Êgo rojî digirin jiyane û êgo nagirin jiyane. Ya hevalê Fexredîn, çê nabe ku mislimanek di kilîsê de bişixulê û xilas, ne hewceyê dûvdirêjkirinê ye. Heram e. Dera ku. Xeyrî îslamî bê. Di wir de tiştê di eleyê îslamê de werine kirin, tu nikarî here tê de bişixulî. Di wê kilîsê de dibê Îsa kurê Xwedê ya. Meryem dibê Xuda ya. Dibê Îsa Xuda ya. Sê Xudaya çêdikin ya. Sê îlaha çêdikin. Şirk tê de tê kirin. Ê tu jî alîkariyê ji wir re dikî. Kêr nayê. Ya tu bi qestî jî tu rojiya xwe xira bikî guneh e yanî. Peyre tu mecbûrî qeza bikî. Erê gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Ji gundê Botika ser çava aleykum selam. Dibê mêj nakim cilê min ne paqij bûn. Ya cilê te ne paqij jî bin gava zemanên mêjê hat tu mecbûrî li mêja xwe bikî. Tevlî wa cila. Welew tu bê dest li mêj jî bê. Got zemanên mêjê hat tê bê dest li mêj jî tên mêja xwe bikî. Cilê te ne paqij jî bin dîsa tên mêja xwe bikî. Ha û îdî pişt re tê qeza bikî. Ama miza hevalê Fexredîn dibê em li derve dişixulin û rojiya xwe jî digirin. Ê ku bixwazê bigirê jî heye. Ya insanekî bi rojî bê. Ya fotrafê Hezretî Îsa nîna. Ew fotrafê ku Hezretî Îsa û Meryemê çê dikin û Îsa di milê wê de filan ev guneh heram a. Ev sembola filaha ye dibê ku em bi mala xwe ve nekin. Yanî misliman mala temam îmana me bi Îsa pêxember heye, îmana me bi Mûsa pêxember heye, îmana me bi hemû pêxembera jiyana. Hemû jî pêxemberê Îslamê ne. Em misliman şertek şertê îmanê dibê ku em baweriyê bi hemû pêxembera tênin, baweriyê bi hemû kîtaba tênin. Baweriya me pê heye ku Îsa pêxemberê Xuda ye, jê re Xwedê Încîl şandiya. Lê belê pêxemberê piştî wî re Muhammed jî em mecbûr in qebûl bikin. Îsa jê re Încîl hatiye, Mûsa jê re Tewrat hatiye. Lê ev Încîl û Tewratan ku niha di piyasê de ne, ne orjînal Încîla Xwedê Teala û Tewrata Xwedê ye. Welew orjînal jî bê em li pey wan naçin, em ê li pey kitaba dawiyê Quranê herin. Em wa sembola sembolê wa em mala xwe ve nakin. Belê gelê temaşevanan. Na na derxe wî wê taploa ku ana te dît axleb destê filaha de ya fotrafê Îsa û wilo zarokeke û di destê Meryemê dayika wî Meryemê de ye ev fotraf wa wilo ji xwe re çêkiriya. Divê ku em wî fotrafî mala xwe ve nedaliqînin. Ev sembola filehtiyê û wa ya yan jî fotrafê ku dibê li çermexê xistina Wilo Îsa bi darekî ve girê dana û wî daliqandina xwe Teala dibê Îsa nekuştina. Îsa nehatiye kuştin. Ê ew sembola xaçê ku wilo Îsa bi çarmexê ve kirine Îsa pêxember ev ya zidî ayeta Xwedê. Lewra Xwedê Teala dibê Îsa nekuştina û wî nedaliqandina. Ê wextê ku tu bawer bike tu bê tu wê xaçê wê sembolê tu bi xwe ve bike yan tu mala xwe ve daliqênê yanî guneh e, kufr e. Ya dîna teftiş bike zirara wê nîna. Lê ewil îslama xwe nas bike, îslama xwe baş teftîş bike, peyre here wa dînê dî teftîş bike. Însanekî ku îslamiyet teftîş nekiribê, nas nekiribê û bêzê herim wayê dinê teftîş bikim, wê gelek tiştê wa xelet wê bawer bike bê qey rast in. Hevalê Ozmen te canî yayîna xwe vekir bê belê hevalê Ozmen canî yayîna xwe veka. Ka te bişopênim. Hevalê Ozmen canî yayîna xwe veka. Ka Ya insanê ku rojî negirê welo bi qestî jî rojî negirê ew mecbûr e qezayê xwe bikê. Yanî biazê kefaret bidim xwe ji qezayê xilas kim çênabê. Gava qeza nekê bi kefaretê îş safî nabê. Hmm. Rabbê Alemê dibê la yestewî ashabun narî û ashabul cennetî. Hevalê êgir û hevalê cennetê nabine weke hev. Yanî hevalê cennetê ku misliman in, hevalê êgir ku kafir in nabine weke hev. Ashabul cennetî humul faîzûn. Hevalê cennetê, xweyiyê cennetê a xilasbûyî serfiraz in di kar û qezencê de ne. Lew enzelna hazel Qur'ane ala cebelin. Dibê heger ev Qur'ana ha me şiyand me li ser çiyayekî. La raayto xaşiyan tê bibînê ku ev çiya tirsiyaye û muteseddi'an min xeşyetillah. Ji Belê. Hello. Hello. Belê. I am Turkish. Ana Kurdiş, Kurdiş. Okay, okay. Ok. Haydi. Yani sen Türkçe biliyorsun. Ee, konuşacaksan Evet. tamam konuşalım. Konuşmayacaksan bu Oğur Bey. Evet, Türkçe biliyorum. E, tamam buyurun. Güzelce konuş. Yalnız o fotoğraftaki ben değilim. Buyurun sormak istediğin sorular var mı? Yok Sani avare ya. İnsani avare ya. Ev Hayran dibe belkî hema gotinekê tiştekî bielmin. Yanî bi dest xwe re ez wan nabêjim. Ka ez ê deqekê li wan sebir bikim bê ma wê çi bêjin. Eger hatine xweşik însan weke însane xeber dan ji xwe me bi wan re dewam bikin. Eger xeber nedana me wan bavêjin. Yanî deqekê dibê ku em sebir bikin. A yeke dî hat. Belê. Belê kerem ka. Merhaba. Ya da silavê. Merhaba işlere. Çavay başı. Baş ser çavara. Evvel haber bide. Deş razı bi. Rahmet de bavete. Deş razı bi. Durma da çavay, keva da çavay. Baş baş canı sabi. Em cana te godarit kin. Vaziyete xeberdana te maşallah zaf xoş. Xudeş te razı bi inşallah. Baş razı bi. Mugo ne şku dena. Em ji Batmanê ne. Ser çava ku da Batmanê. Em ji dava Batmanê bixwene. Ser çavara. Lê vêga matme Bingolê. Ha ahlen ve sahlen başa. Matne me asfalt aniye me asfalt vala kir. Ha başa başa qenca. Rehmet dê bavê te xalê mala. Xwedê ji te razî be inşallah. Mugo hûn îşê xwe bi saxlemî bikin. Hûn asfaltê çêdikin, cada çêdikin newlo. Belê. Beda gom ho îşê xwe bi saxlemî bike. Hîla û pîla tê de çê neke. Ev jî înşallah xêr a. Wexta got ez ê hinek ji vê asfaltê teng bikim, ez ê hinekî jê kêm bikim, ez ê bidizim. Ava êdî siba ew asfalt zû xira bibe yan tê de qeza çê bibin, ava em dibine şirîkê wî gunî. Êdî bila îşê me saxleme bê. Xalê mala ev ne sucê me ye. Ev sucê wan ê mezin e. Ê mezin e bi tankera bi kamyona dibe. Em ê ku em saxlamî tînin. Lê ew ê ku hîle dikin ew in ne em in. Ya kî sebebiyatê bike. Mesela ez ê malzema ez ê tonek malzeme dime te. Heqê wê ton û ku nîv bû. Min nîv ton wê dirê ji xwe re veşart. Min tonek teslîmî te kir. Heq bû min ton û nîv dest teslîmî te kiribana. Min tonek teslîmî te kir. Got ti jî dibê ez ê ji wî tonî ez ê 200 kîloyî ji xwe re jê bidizim. Ava min jî xayintî kir. Min 500î dizî. Ti jî li wê dê du kê 200î bidizê ava te jî kir. Ti bi xwe ti nedize tu xwe neke şirîkê wî gunehî. Êdî min kir nekir gunehî distû min de. Çok şükür elhamdülillah. Tiştê wisa de eyniya me vekiriye. Em li tiştê wilo nakin. Tiştê xwe navêjin tiştê heramiyê. Ez ji xwe vê rojê Remezanê de elhamdülillah Xwedê re şükür. Xwedê Teala tiştê doj me dûr ke inşallah. Bira keda helal be, bira sedekê kêm be. Ne önemli ye. Baş e, eynî wisa. Xwedê ji te razî be xalê mala. Min got pirsê we hene gon bipirsin pirs. Wallah xalê mala hene zaf hene lê wekî dê vegem îş li ser îş in. Di deqe carek çavê me ser makîneyê ka xirat be xira nabe diye. Lê înşallah şeveke tê de rojeke tê zaf soriyê min ji te hene ez ê ji te pirsim. Emrekî tê hizmeteke tê ji min re heye. Baş e Xwedê qewetê bidê. Emanetê Xwedê be roja te bi xêr be înşallah. Rehmet dê bavê te. Xwedê ji te razî be. Gelê temaşevana ez ê behsa va îhala bikim. Tiştê ku min bihîştiye gotin gelê temaşevana. Mesela niha dewlet wê bêje ez ê îhalekê çêkim. Bînayekê wê çêkê yan jî wê kopriyekê çêkê. Li wê pirê, li wê kopriyê ez bêjim trilyonek pere mesref lazim e jê re. Yanî mînak ornekê didim de qene were fêmê. Ev pirek koprîkek wê li vê dirê çê bibe ser vî çemî re koprî lazim e. Pir. Mesrefa wê çiqas e trilyonek e. Trilyonek hebê bes e yanî. Saxlem jî xweşik jî wê çê bibe. Zilamê dewletê çi dikin? Ê ku li ser vî îşî ne, radibin deh trilyona îhalê ê yanî mesref jê re detin, fatura. Dibê deh trilyon pere. Heta 20 trilyon. Deh trilyon, 20 trilyona dibê wela mesrefê lê çê. Ewan sereka wê nîvî xwin wê bidine wî mutehîdî bi deh trilyona. Mece 20 trilyon ser faturê çêkirina. Ji butça dewletê 20 trilyon kişandin. Wê deha berdê berîka xwe wê bi deha teslîmî wî mutehîdî bike. Mutehîd jî wê çi bike? Wê pênca berdê berîka xwe ew jî wê bidê taşronekî din. Bi pênca wê teslîmî wî yê din bike. Ew jî wê teslîmî yekî dî bike, ew jî wê dua berdê berîka xwe bi siya teslîmî wî ke. Ew ê dî jî wê bidê yekî dî, ew ê bidê yekî dî hat li ser ê dawiyê ez im. Li ser min bi trilyonekê kete destê min da. Ê ji xwe mesrefa vê pirê jî trilyonek a. Ê trilyonekê dane min îhala. Ê ez wê trilyonê nê mesref bikim ê tiştekî ji min re namênê. Êdî ez jî ez ê tiştekî jê bidizim. Ez ê 700 milyarî, 600 milyarî ez ê mesrefê lê kim û 300 û 400 ê dî berdime berîka xwe de. Ama ew kopriya ku heqê wê trilyonek bû bi 600 î hate çêkirin. Ava êdî wê ne saxlem bê, wê sixte bê. Wî xwar, wî êdî xwar, wî êdî xwar, wî êdî xwar, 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 xwar. Heta hate destê min ê dawiyê. Li ser min bi trilyonekê teslîmî min kirin. Ê yaw divê ku ez jî tiştekî ji xwe re jê bidizim. Ê ez jî ez ê diziyê jê kim. Heqê wê trilyoneka. Mesela ha wilo sixtekarî çêdibe. Tiştê wilo bi hezara ye. Yani tiştê wilo zehf çêdibin. Me zehf bihîstiya. Belê. Gelî temaşevana. Divê 5 sal berê ez emeliyat bûm, min rojiya xwe xwar 15 roj em ez ê çi bikim? Ya ma hê te qeza nekiriye. Te mecbûr bî qezayê xwe bike. 5 sal sere borînê hê te qeza nekiriye. Naxwe cezayê te ew 15 rojê te ji bo ku 5 sal sere borîna tê tê qeza jî bike û kefaretê wa jî bidê. Her saleke ku derbas bû kefaretê te jî zêde dibê. Tê wa 15 hê xwe salek sere borî bê. Tê 15 kefareta bidê. Ê du sal sere borîna ew 15 de diqat dibin, dibine sih. Ê 5 sal borîne ê 5 cara 15 tê kefaret bidê. Mesela ji bo her rojekê ez dibêjim 15 milyon, 20 milyon. Ya va dîlenciyê ku ji xwe re kirine sinet bajara de dikan û dikan û her û li wî dikanî digerin li wa dikana. Vanê wilo ku sip û saxlem in karin îş û kar bikin û naşixulin û tên gerê dikin min tişta nedê wan. Na beya nadim û xilas. Bila kes nedê wan de dev ji vî sinetê xwe berde. Bila nin îşekî bikin ya. Ha însanekî ku muhtac bê, feqîr bê, seqet bê, îş bi dest nakeve, nikare bişixulê, min bidê wî. Gelê temaşevana esrê bang da. Em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Mala we tev dava bin di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.